Li gor rêkeftina di navbera rejima Sûriyê û hikûmeta Lubnanê de hejmarek ji penaberên Sûriyê vegeriyane welatê xwe. Roja Şemiyê 28 Maya heftan kerwana pêncan ya penaberên Sûriyê diriya Sînûrê Rojhilat ve û bi hamahengî bi hikûmeta Lubnanê re gihiştin Sûriyê. Li gor jêderên ji ewlekariya giştî ya Lubnanê ku kerwan derdora 1000 penaberî bû. 85 ji wan li Şebca ya Başûrê Lubnanê bûn û 150 ji deverên Biqa ya Rojhilata Lubnanê bûn. û piraniya wan wê berê xwe bidin Şama paytext. Ji aliyê berpirsekî Lubnanê ragihand ku bi hamahengî bi rêkeftina Rûsyê re di demên bê de hejmarek mezin ji penaberên Sûriyê wê vegerin welatê xwe û ew li benda pejirandina lîsteyên ku wan ji rejîmê re şandiye û piştî pejirandinê ew ê berê xwe bidin Sûriyê. Li aliyekî din Serokê Lubnanê Michel Aoun îna borî ragihandibû ku destpêşxeriya Rûsyê çûna derdora 809,000 penaber ji Lubnanê li xwe digire. Di 20 Maya heftan Wezareta Beravaniya Rûsyê piştniyarek derbarê vegerandina penaberên Sûrî ji Amerîka re şandibû ku ew gav piştî lûtkaya Helsinkî ya di navbera Serokê Rûsyê û hevşanê wî Serokê Amerîkê hatibû darxistin. Nêzîkî milyûnek û 500,000 penaberên Sûriyê ji Kurd û Ereban li Lubnanê hene û piraniya wan ji ber şer û pevçûnan ji Sûriyê berê xwe dane wî welatî. Herwiha ji ber sedemên aborî û tunebûna kar li Sûriyê û beşek ji ciwanan ji ber leşkeriya neçar raviyabûn. Kotanha karwana pêncan ji Lubnanê birêk hetiye û hejmara ku gihiştine Sûriyê nehatine eşkere kirin.